Li aliyekî dinê jî bîner necamê niha ji wer behsa qanûn an jî cezayên Qeyser bikin ku bi rastî jî ev pirsa han li Sûrî tê kirin. Gelo cezayên Qeyser yên ku Amerîka li ser rejîma Esed danîbûn hatine rakirin yan jî hîna mane? Pir nîqaş li ser vê têne kirin û pir agahî jî bi rastî di derheqê evê qanûnê de hatine belavkirin û mesele nezelalî û nefêmkirinek tê de heye. Em ê niha ji wer qala wê bikin ka ev qanûn di kîjan rewşê de ye û hinekî lê vegerin. Hûn dizanin ku di sala 2019 de Serokê Amerîka Donald Trump biryar da ku ev ceza werin sepandin û tê de rejîma Esed ceza kir. Ji xwe çîroka wê her kes dizane. Ji wê û şûn de ne tenê rejîma Esed lê belê tevahiya gelê Sûriyê ziyaneke mezin ji ber evê qanûnî dîtin û lîreya Sûrî nirxê xwe winda kir. Piştî hilweşîna rejîma Esed niha Trump doza rakirina van cezayan dike. Wekî her kesî dît di dema ku çû Erebistana Siûdî wê demê got ew ê tevahî cezayan ji ser Sûriyê rakin û di nav de cezayên Qeyser. Lê belê heta ku Trump gotinên xwe pêşkêş dikirin jî li Meclisa Nûneran a Amerîkayê ev mesele nehat qebûlkirin. Herî dawiyê jî Wezareta Xezîneyê ya Amerîkayê bi taybet dehê mijdarê ceza 180 rojan cemidandin. Yanî got em ê 180 rojî tenê niha cezayan bicemidînin lê bi dawî nakin. Piştre hindek geşedanên din çêbûn Bîner Neca di derheqê qanûna Qeyser de û vêga nîqaş bêhtirî xwe li ser wê têne kirin. Kongresê herî dawî biryara rakirinê da yanî got bila ev ceza werin rakirin di nav de hindek têbîniyên xwe gotin her 90 rojî wekî destpêk wê raporek ji hikûmeta Amerîkayê ji bo kongresê bê hildan tê de behsa van mijaran bike. Yek, şerê li dijî terorê, mafê hemû pêkhate û kêmneteweyan, rêgirtina li ber şuştina pereyan û her wekî din. Gerek hikûmeta veguhêz li gor van daxwazan bimeşe û wê ev jî di raporê de cihê xwe bigire. Piştre wê her 180 rojan rapor li ser çar salan ji bo Kongresa Amerîkî werin pêşkêşkirin. Eger hikûmet li gorî van daxwazan nemeşe yan jî pêve negirêdayî be, dibe cezayên Qeyser yan jî cezayên din li ser Sûrî werin sepandin lê nehatiye zanîn bê ka ew çi mekanîzme ye. Li gor agahiyan dê ev mijara han a ku em behs dikin dê îşev têkeve dengdanê. Bi taybet di meclisa nûneran de û wê di wir de biryara dawî derkeve ka ceza bimînin yan jî werin rakirin yan wê demeke din bidin hikûmeta veguhêz ya jî bi rastî wê mijar li ser rapor û şert û mercan were meşandin. Ji ber vê çendê qanûna Qeyser di Sûrî de gelekî girîng e û her kes li bende ye ev cezayên han çareyek ji bo wan were dîtin çimkî êdî ziyanê li jiyana welatiyan dike û zehmetiyên mezin li nava wan bar kiriye. Yek ji wan jî daketina nirxê lîreya Sûrî û rabûna dolarên Amerîkî barê jiyanê li tevahiya Sûriyê girantir dike. Ev vîdeografîka me bû bîner neca me derheqê qanûna Qeyser de ji bo we pêşkêş kir ku niha di rewşeke bi vî awayî de ye kes nizane ka ev qanûn dê ber bi ku ve here yan jî Amerîka dê ji bo wê çi biryaran bide.